Rewşenbîr û mamosteyê zimanê Kurdî Beşîr Mele Newaf jî behsa tecrîda girankiriya li dijî Rêber Abdullah Ocalan û mafê hêviyê kir. Bi vî awayî Beşîr Mele Newaf diyar kir ku divê di demeke zû de tecrîda li dijî Rêber Apo were rakirin û mafê hêviyê ji bo wî were pêkanîn. Her wiha jî da zanîn ku pêvajoya ku Rêber Abdullah Ocalan daye destpêkirin çareserî ji hemû pirsgirêkên li Rojhilata Navîn e. 25 sal zêdetir di tecrîdeke bêhempa de yî. Yanî heger me ra wêna bipîvê li ser mafên mirovahiyê û li gor prensîpên UN yan jî saziyên ku navnetewî ê ku mirovahiyê diparêzê, mero dibîne ku binpêkirineke herî dijwar û mezin weke şexs kes tenê jî di heqê wî de hatiye derbirînkirin. Yanî ji bo mirovekî ku nikare malbatê wî bibîne, ew wekî di îca taybetmendiyên wî henin. Kesayeteke ku nûneretiya tevgereke siyasî, civakî, sînorên partîtiyekê jî derbas kiriye, weke mufekirekî ku dinya bi sedan, bi dehan kesên enternasyonal îro em dibînin ku bi fikrî û hizrê wî bang tirkî, Tecrîda li ser Rêzdar Ocalan tim xistiye rojevekê 25 sal e heta roja îro hem jî ku bi tevgerê jî yan jî raya giştî civakê ku bi vê xalê ve girê bide ku li tişkî di dinefikire di rêbaz û alternatîfên dijî dinefikire. Ji xwe pêvajoyên ku em dibînin ku Partiya Karkerê Kurdistan heta roja îro çiqas car guhertin û veguhertin li gor Rewşên siyasî li gor pêşketinên ku li ser asta siyaseta dinyê çi pakêta aşîtiyê û meselê entegresyona demokratî nuh in ji ber ku mustelehekî nuh in. Dibe ku hîn rûneniştî di nav rewşenbîra du siyasetmedara ji bo wana di kûrahiya xwe de weke çareserkirineke van aloziyên ku îro di herêm tê de dijî. Ji bo vêna hêjayî ku kesên taybet ê rewşenbîr, ragihandinên hezkiriyê azadiyê û aşitiyê û selametê ku ji bo hemû mukewinat û pêkhatê dibînin gerekê li ser vê xalê bisekinin. Hêjayî ku kesên rewşenbîr, siyasetmedarên Kurd û dervî Kurda jî ku Ocalan ne tenê ji bo Kurda pirsa Kurda re xebat û tekoşînên ku aliyê wî nî fikrî dê, baweriya min dê ji bo hemû pêkhatiya yê. Wacibekî exlaqî, însanî, rewşenbîrî ye. Her kesê ku ji bo aşîtiyê û azadiyê û rûmetê tekoşîn dike û xab û qelemên xwe di gotarên xwe, ragihandina xwe de gereke piştgiriya vî mirov nuh ji ber ku.